Bavu kalimeye Cimme girtin bi zor desti. Kesek tunne bul piştame. Viran kirin, talan kirin. Kesek tunne dayil piştame. Pezimeye, pezimeye Dıçiriya çayimeye. Pezimeye, pezimeye Dıçiriya çayimeye. Talan kirin, Agir berdan konimeye Cimme girtin bezur desti Kesek tunne bul piştame. Bir an kirin, talan kirin Kesek tunne dayil piştame. Zarokin me, zarokin me Jibir nakın revşameye. Ber çıkandım jinavan Qestin ve mirin ocağın me. Jimme girtin desti Kesek tunne bul piştame. Bir an kirin, talan kirin. Kesek tunne dayi le piştame. Gelek spas, gelek spas heva Nuray. Belê temaşevanên hêja ji bernama rengên hunerê dem baş em vê heftiyê jî dîsa mêvanê mala we ne lê mêvaneke hunermendeke jin mêvanên min e ez û wê bi hev re em mêvanê mala we ne mêvaneke min a ji herêma Dêrsimê dengxweş Zazakî Dimilkî ez bawerim em ê bernameke gelek xweş bi hev re derbas bikin heval Nuray Balık Tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava tu hatî. Gelek spas. Tu çawayî başî? Başim spas, tu çawayî? Sax bî, gelek spas. Heval Nuray ez bawerim ez bi Zazakî nizanim û tu jî bi Kurmanckî hindik dizanî. Lê belê wê bernamek pir xweş çê bibe zanê pir rengî yanî werwilo Dimilkî, Zazakî, Kurmanckî wê nav hev bikeve bernamek pir xweş çê bibe. Yani em Nuray Balık nas bikin têkiliya wê muzîkê Nuray Balık kî ye, ji ku derê ye, çawa bi dest muzîkê kir em hinek li te guhdar bikin. Kerem ke. Erê spas. Ez jî Dêrsimê domankîna min işte dö diverdira. Dö ma de işte zonê ma de kılamı vatêne. Ez kî gos neni ser qıçkekîn de. Mi re zaf wes ameyne kılamı. Pîrkê kalê ma vatêne ez kî pir gosternêne yani. Vatêne hewdo di horê işte kılama vatêne domankînde. Ez ada de tene bî pîl, ada de mende yani. Sonra ama İstanbul. İstanbul de işte şî mekteb. Ada de şî müzik eğitimi girot. Em şî işte şan eğitimi, piyano eğitimi girot. Sonra ez şî Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar. Hêdî hêdî işte yaşama müzike mi ame. Dest pê kir. Erê, verdi sıra ame yani. Heval Nuray mesela te got pîrka te pîrka te jî stranbêj bû stran Erê stran vatêne. Dema tu hîn piçûk bûyî. Erê ez piçûk bûm. Mesela di malê de ewan stran digotin, kilam digotin zazakî ne? Erê zazakî vatêne. Vatêne ki min re zaf bes aminî ez kî işte goş dene ser yani. Çi vatêne çi nevatêne zaf min re bes ame ez kî hewdi hodi here vat yani xo rê vatêne yani. Heval Nuray dema ku tu piçûk ez bêjim çend salî bûyî mesela çar pênc çend salî bûyî dema ku pîrka te stran digotin pênc salî bûn pîrka te li malê stran digotin hewe jî her êvar digotin bi şev digot na mesela dema ku hîn beriya ku hûn rakevin stran digot bi wan strana meriv dixewe diçû ne wisa çi tiştek xweş bû ne wisa lê aniha ew çand nemaye pir hebê jî pir kêm maye. Baş heval Nuray ka em straneke dî jî em ji te guhdar bikin. Erê. Û paşê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Erê zazakî ji kilamê ez bacerî Xidrê me. Xidrê me işte tenê mesela esto yani işte Xidir sono ceng işte Kore sono Kore işte mua ho vana işte meso meso Baya ağıt var ne kılamı. He, yani wek ağıtekî ye. Erê yani kot ama zaf. Yani straneke. Biyo yani. O biyo no, no kılam vaten biyo yani mesela o esto. He. Are ser vaze, vazeno yani. Vay vay lemin lemin Hıdırımı cigeramı Todım ver bena Pepuka konarai. Mesa bikaxida gosra mile lemin mesa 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 bikaxida gosra mile lemin mesa Toxapneno ceno beno no hukmato de tereso Vay vay lemin lemin Hıdırımı cigeramı Toxapneno ceno beno no hukmata de tereso. Gelek spas, gelek spas. Gelek spas heval Nurayê. Bi rastî jî kilamên Dêrsimê bi taybet bi awazên Zazakî pir xweş. Hûn bên pir xweş in. Ya pir xweş in. Yanî bi rastî erê belkî em zêde em ji wa fehm nakin lê belê ew muzîka wa, melodiya wa, tinên wa, gelek gotinên wa jî em em hinek em fehm dikin û bi piranî jî ez bêjim muzîka Dêrsimê li ser ez bêjim şîn, li ser berxwedêriya wê, li ser qehremantiya wê, li ser lehengtiya wê sala 1937 38 ew te dît li ser wan bûyera bêhtir hatiye kirin. Baş e saet xweş heval Nuray. Heval Nuray mesela ev her kes dibêje ez dibêjim albûma çêdike û haziriyên wan xebatên te yên muzîkê haziriyê te amadekariyê te çi ne te dixwazê tu çi bikê albûmê te hene tune ne ka hinek em dixwazin wan ji me re vebêjin. Kerem ke. Albûmê min çin o yani tune albûmê. Ez jû eser Zazakî eser vat jû klîp ont Dersim de ont ama çend bayağı bir çend yani zaman bî bayağı bî. Jû jû kılama ve jû esere çalışmama esto. Ez yani nöyü nöyü işte sanatsal olarak nöyü nöyü van nöyü nöyü işte akademiya ho yani yani şey eğitim akademi grut ez ama hep yani akademik eğitim grut yani pratik Pratik zêde çê nebûye. Çine, na çine. Yani hin... Çünkü ez ez vat işte daha çok akademik bu alanın işte derso bizeri o geliştirmiş keri yani. Ayrı ez zaf akademi eğitim grut ama pratik ne kerdi. Yani ez vat sonra hediye hedi işte pratik bir keri. Niha ju çalışma ama işte esto. Ez nika son stüdyo ju çalışma kon. Adı işte albüm van işte dixwazim albüm bikerî. Yani hazirî albümê heye. Na albüm hazır niye ama ju eserê me este ondan sonra işte ez işte van albüm bikeri ama önce ju eser bon ki işte dixwazim albüm ju eser vacêrî. Ayra şu an albüm tune yani albüm tune tune yani. Heval Nuray mesela çar sala ez bêjim üniversite te qedan çar sala beşa te beşa müzîkê bû. Bêhtir piyano bû an deng bû. Evet deng deng alana min deng erê enstrüman piyano. Enstrüman piyano. Erê hem deng hem enstrüman piyano. Ê te çima ji me re nego heval Nuray me ji te re piyanok banyana vê derê war wilo xweş ne mamoste Engîn war wilo tê wilo rehet enstrümana piyanoya xwe jî tê lê Ama işte kültürê ma de zaf piyano çin o yani ne wazanê. İşte ne wazanê kulî çi wazanê işte bağlama ez temburkî zinon. Temburkî zinon ez ama işte piyano zaf ne wazanê ayrı eski zaf işte piyano ne wazanê yani piyano işte zerri. Bizim yani yoksa erki var yani zaf eğitim grota piyano ser yani zaf eğitim ama esasında ama işte. Dediğim gibi halkê ma işte kültürê ma zaf newazeno yani. Ayra. Rast e, rast e. Batı, batı wazeno we. Sêrê Rast e, batı yani zaf, batı zaf enstrümanek wazeno. batı ye, yani enstrümanek Evet. rojava ye. Yani zor Hewa ama. Nuray min ê ev ji te Evet. pirsiyane. Yani tu ez bêjim jinik Dêrsimê û piyano gerek mamosta gerek an bağlama an jî cura, kopuz mesela bêhtir bi van enstrümana em hunermendê Dêrsimê em dinasîn, em dibêjin Teqez dema ku me bağlama an jî kopuz an jî ez bêjim cura me dît em dizanin ku 100% ev hevalê me ev hunermend ji Dêrsimê ye. Lê çima enstrümana te te piyano? Ka wê jî ji me re bêje. Çima? Çima? İşte ez solfej dersi gureteni. He. Mamoste min vat to zaf rınd anlamış ki yani zaf rınd vana. To başlamış ki piyano. Ser peşe min zaf vost. Yani zaf vost vat işte piyano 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 dizini piyano dizini. Zaten en son işte şey kurs vane muato pito işte piyano dizineni nene van nene ne dizene ez dizene ta to zaf rındek dizinene yani kültür esma ez to nene etçino ama işte mamoste min zaf vat piyano dizini. Ez yoksa kültüre ma da bağlama ise eski duhazım bağlama vacı ama mamoste min na to bağlama piyano piyano. Evan re tu zanî bağlama lê xê? Erê bağlama kî zanî. Baş. He. Ha baş. Min ê pirsek bikirane, min ê çi bigotane? Min ê ev bigotane. Aniha dema ku te piyano ez bêjim ew stranên Dêrsimê yani ew stranên Dêrsimê yani ew piyano yani xweş dibe? Yani yani xweş dibe mesela ew stranên Dêrsimê bi balamê pir xweş e. Bi kopuzê û bi curayê xweş e. Bi piyano çawe ye gelo? Xweş e nexweş e? Piyano kî aslında zaf xweş e. Piyano duyguyo piyano zaf rindek o ama işte kültürê ma nezano yani nezano ayra xweş neno yani kültürê ma de. Ama zaf xweş e yani biraz insanlar hani o konuda dinlese aslında içine girse dediğim gibi çok şey olur. O yüzden mesela mesela ez zaten batı eğitimi gurut. Kulü batı eğitimi. Tekniğimi batı, enstrümanımı batı. İşte ez batı eğitimi gurut, kültüremeki doğuyor. Ez vazon ki doğu ve batı kültürünü Bêxê nav hevde. Erê, erê. Nav hevde Aynen bistirê. harmanlayıp verê. Bêxê nav hevde bistirê xweşik. Erê, buluşturmak. Xweş e yani baş e lê belê van Nuray divê meriv ew Çünkü opera eğitimi ez gurut. Xariya mo opera eğitimi ki gurut yani. Opera. Erê. Ya opera. Italiano. Si. Kılam ama Italiano, Italiano vatêne yani. İtalyanca. Zazakyano. Wê jî te xistiye nav de. Erê. Nê baş e heval Nuray em gelek pê kêfxweş bûm rastî jî sohbeta me jî pir xweş e. Pir xweş jî dimeşe. Erê. Em straneke dî jî em ji te guhdar bikin. Di baxê min bû zivistan Ay dilberê dim gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê dim gulistan Ay dilberê dim gulistan Çilmesi gul bağ bostan Weranezim malım xirab Ay dilberê qemelale Feqiye teyran medikale Ne xweşekî pir bihale Ay dilberê qemelale. Em Lokmanê wera nezim malim xirab. Ay dilbere qemelale Fekiye çeyran medî kale Nexweşekî pir bi hale. Ay dilbere qemelale Fekiye çeyran medî kale Nexweşekî pir bi hale. Gelek spas. Em spas dikin heval Nurayê bi rastî jî te bi kurmanckî jî pir xweş tu dixwînî. Ez pir hez dikim kurmancî yanî. Rast e yanî devok jî ez bêjim pir xweş welo îfade dike lê belê hinek kêmasî Divê tu kirmanckî jî êdî bizanibê tu xeber bidî biaxivî. Hêdî hêdî divê ew jî çê bibê. Ê baş e heval Nûrayê ez dixwazim pirsa xwe ya pirseke dî jî ji te bikim. Aniha di piyasê de her kes dibêje ez hunermend im. Ez çand û hunerê dikim, ez strana dibêjim, ez qilîba çêdikim, ez ez albûma çêdikim û nizanim çi dikim û çi dikim. Ew çanda popîlîz popîlîztî heye popîlîzmê. Mesela tu çawa wê tu dibîne piyasê de yanî li ser sanalê, li ser înternetê, li ser feysê nizanim di wan de her kesekî hema stranek ji ber kiriye nîvî jî qet qetil dike, qut kiriye û li gorî xwe çêkiriye. Tu çi dibêjî derheqa wan de? Ya aslında tabii ki hem metinde şey sanat qeydiye yani. İşte herkes kulî sanat vanê yani sanat kılamı vanê işte vanê ma işte şarkı vateyim. Burayı biraz daha kusura bakmayın biraz Türkçe katacağım ama yani tabii ki günümüz piyasasında Müzik, sanat çok yerlere düştü biraz. Herkes müzik yapıyor, herkes sanat yapmak istiyor işte. Mesela ez mesela akademik eğitim gurut ama ez terson yani müzik bir kere. Terson. Çünkü sanat zaf gıran o yani. Zaf gıran o. Pır gıran. Sanat, tabii pır gıran o. Ama işte kulli herkes işte sanat basınca sanat qeyda yani, yani yerlere düştü. O yüzden de ez van yani Sanat ça hîn bî. Ça hîn bî yanî. Heval Nûrayê divê em çi bikin wek hunermend? Em divê em çi bikin em pêşiyê li wan tişta bigirin? Yanî huner anîne xistine daxistina erdê. Erê. Divê em çi bikin? Mesela wek hunermenda teqez divê em tiştekî bikin. Yani eğitim bize. Perwerde. Eğitim yani mesela madem ki ni yani bunu yapmak istiyorlar bunun eğitimini alsınlar yani sonuçta eğitim o esto. Jukî halk biraz bu konuda tene seçici bu yani. Herkesi herkesi dinlemesinler yani biraz seçici olsunlar. O yüzden biraz daha şey olsun bence. Yahu heva Nûrayê em çiqa bêjin nebêjin li ser înternetê ez bêjim ciwan bi taybetî ciwan yanî hîn temenê wan ciwan ez bêjim 15, 20, 19 di wî salê de vedike Hinek li gor mesela cil û bergê wî ka çiqas li aliyê nizanim çawa ye. Yani hinek jî divê em wek hunermenda em pêşiyê li wan tiştan bigirin. Mesela em stranên hîn bêtir stranên xwe em ji wan re em bêjin li ser ez bêjim peyama meriv ji wan re rêkê meriv dibêje huner ne wiha ye. Divê tu perwerde tu bistînî, divê tu akademîk tu perwerdekî tu bistînî. Divê tu şan dersî, divê tu bistînî, tu karibî stranekî xweş bi çê bikî. Yanî pêşniyarên te çi ne gelo? Yani. Ya erê yani sonuçta ma ki uğraşmışım işte rında kılamı vaziyim. Yani şimdi çünkü rında kılamı gerçekten vaten de gerekiyor yani. İnsan emek bidonu yani emek vermek gerekiyor. Mesela çok emek vermek gerekiyor. O yüzden de Ya bir şeyleri aslında hazırdan konmak var yani. Hazırdan bir yerlere gelmek. O yüzden de bu bitiren tüketen bir şey yani. Ama ew jî ne etîk e. Yani etîk Ne nîne exlaqî tabii, ye. etîk nîne Yani yani. meriv rabê li ser çend tişta meriv rabê xwe bidê jiyankirin stranekî ama Tabii. qedr û qîmetik Yani. wê namîne. Ê baş e. Heval Nûrayê ka em ji wî dengê tê xweş, zîz û zelal em straneke dî jî guhdar bikin. Gelek spas, gelek spas heval Nûray. Wellahî em ji em ji stranên te têr nabin. Heval Nûray mesela ez bêjim xebatên te êdî pêşerojê tu dixwazê çi bikê, tu dixwazê di aliyê ez bêjim hunermendiyê de bi taybetî tu xwe çawa ez bêjim xwe bigihênê civakê, xebatên te ez bêjim tê çi bikê çi nakê li wê gorê ka em hinek li te guhdar bikin. Ya tabii ez dixwazim müzika xwe bikerê. Çünkü ez zaf yani akademik eğitim girot. Ez vazon ki na eğitimi na potansiyeli müzika xwe ra yansıtmış kerê yani. O yüzden işte ju çalışma mı esto nika. Ez şu an stüdyo aşamasındır o. İşte kurmancı, kurmancı kılama. İşte vazon ki hedi hedi ez ho ifade bikerê yani. Çünkü ez sonuçta hes kon yani. Kılamı vatende ez son kültüre ho, son dile ho, son Eva Nûrey mesela ez bêjim piştî mesela va xebatên ku tu dibêjî stûdyoyê hazirî ke te heye mesela ez bêjim tê hîn bêhtir tê di aliyê akademîk de wek perwerdeyê tê bidî an jî ez bêjim tu dixwazî êdî. Tu dixwazî êdî mesele ez bêjim hanê derkevêm bernama ez bêjim wek heştê adarê, wek Nevrozê, wek festîvala. Yanî di wana de jî divê meriv karibe hinek aliyê gotinê de jî meriv xwe îfade bike. Ne wisa ye? Yani şimdi ere mı kes nas nekeno. Yani çünkü çalışma mı çino. Ayrı kes mı nas nekeno. E sanat tu, tu zani yani sanat tene popülite lazım. Popülite toki popül niye? Kes to e, neno programı yani. E, ne vazano hani be. Çünkü to nas nekeno. Ayrı e, eski çalışma bir kere e, o tanıtmış kere yani e, halk olarak ulaşmış beri ayrı e, Hediye hediye işte çalışmadı ama hediye hediye ez son yani konseri etkinlik ama hediye hediye yani hindik hindik az. Heva Nurayê ji niha û pê de êdî temaşevanên me te ji nêz ve nas dikin. Nas nakin. Belê belê wê ji niha û pê de wê wê nas bikin. Û Nurayê Balık çi dike? Aniha Nurayê Balık ez bêjim hunereke pir xweş, otantîk, ez bêjim wer wilo ya kurmanckî û dêrsimî Ê wilo nav hev de wilo istiraha ye, tiştekî pir xweş wê derkeve ez hêvîdar im û ji ber ku te di aliyê akademîk de jî ez bêjim astek te ya bilind jî heye. Aniha temaşevanên me jî ez bawer im êdî te wê te baş bişopînin, wê te jî baş jî nas bikin. Ji ber ku tu xebatkareke Navenda Çanda Mezopotamyayê, tu xebatên xwe yê hunerê tu li wê dê pêşkêş dikî. Yanî tiştekî pir baş e, biryareke pir pîroz te daye. Di wiyal de jî em gelek spas dikin yanî. Jû esta mesela işte zonê ma de mesela işte hunermendê ma este mesela zonê ma de vazenê. Mesela î kurmancî nêzanê ya da kurmancî nêvazenê yani işte nizanê zu kurmancî vazenê vatende. İşte mesela ez hem işte hem zazakî hem kurmancî vaten. Mesela kurmancîkî Zazakî mesela ne wazen yani ne ne wanê ayra kî ez hem kurmancî hem zazakî işte vaten o ayra kî şey sorumluluğu giran o yani hem zazakî hem kurmancî işte ez bînim ki hem kurmancî bipeyvim hem zazakî işte ez wazon di dille ez kurmancî bipeyvim yani. Di zimana evet di zimana hem zazakî hem kurmancî hem tu biaxivî hem tu strana erê erê zaf wazon yani çünkü Kulîkî zaf rindek o yani. Kurmancîkî ez zaf hes kon, kulamı zaf rindek o. Ez zaf kêş keyf bûm yani. Kulamı vetendi işte ez gostin ser kurmancî zaf gostin ser. Dengbêjî mesela ez gostin ser vazon ki işte ez dengbêjî ki bi işte vacêrî. Ay ra kî pir giran o yani. Ê baş e. Heval Nuray, em straneke dî jî em işte guhdar bikin. Erê. Û dawiyê jî ka bila stranê me biqedê û em ê hinek sohbet bikin û em ê dawiyê li bernama xwe bînin. Erê tamam spas. Kelem ke. Harde. Bira gonya mı de tora Ko serdi venge yeno Vurze şime ko sera Ko serdi venge yeno Vurze şime ko sera Daye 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 Felek domaro lezon taye Harde dersim harde mao Dısmen amo nezon taye Harde dersim harde mao Dısmen amo nezon taye Spas gelek spas. Gelek spas, gelek spas heval Nuray bi rastî jî. Çima stranên herêma Dêrsimê hevqa xweş e? Çima? Çünkü ya tabii ki halkê Dersimê zaf onto yani. Zaf tile onto. 38 Dersim katılıyor. Zaf yani. Êş û jan pir kişandiye. Erê pir pir yani. Yani hemî axit ne ve hemî yê şînê ne yani ew stran. Ê baş e heval Nuray ez bawer im dema me jî hêdî hêdî qediya pir hindik ma. Tiştekî ku tu bixwazê bêjê tiştekî dawî tu bêjê ji temaşevanên me re tu dixwazê tiştekî bêjê kerem ke bêje. Ya işte öncelikle zonê ma yani kültürê me de aslında kulî me yani kurmancî, zazakî kültürê xwe Beno bîne. Ayra ez vazon ki tabii ki eski bak zano xo qesi nekeno yani ça işte ma ama işeyim kuli ma biyim asimile işte vazon ki kuli kültürü xo sahip bero zonê xo qesi bikero. Gerçi kurmancı zaf ayra zaf qesi kenê kültürü xo zaf sahiplenmiş beni zaf Peyvîn ama zazakî işte zonê ma di zaf qesî nekerdêne ayra ki ma işte qesî nekerdê nekerdê ma kî ama bir şey bîm asimile yani. Sekon ki kulî tirkî qesî kenê ya da kurmancî qesî kenê. Ama zazakî zaten UNESCO vano kaybolan diller arasında. O zon ki işte. Ew jî hêdî hêdî yanî hêdî hêdî ber bi tunebûnê ve ber bi helandinê ve diçe rast e. Yani dil zaf Giring e. Giring e ya. Ê baş e heval Nûray, bi rastî peyama te ya dawî saet xweş, tiştekî pir xweş bû. Her kes bira li xwedî li çanda xwe, li zimanê xwe, li stranên xwe, li ez bêjim gelenek û urf û adetê xwe, çanda xwe ya bingehî bila bi her du desta were wilo baş lê xwedî derkevê. Û bi taybet jî ji bo vê nîvşê werê yanî tiştekî pir girîng e divê meriv Her dar, her ez bêjim ew li ser koka xwe şîn didê. Heke ku em ne ji vê xakê, ji vê çandê em têr bibin, bi çanda ez bêjim biyaniya wellahî em ê bi rojane em ê bijîn. Em jî bi tevlîbûna te ya bernameyê em gelek gelek pê keyfxweş bûn, pir bê şad bûn. Lê niha jî anha ez ji niha pê de em ê mizgîniyê bidin temaşevanên xwe. Guhdarvanên xwe min bêjin ji nav pê de Nûray Balix êdî bi stranên xwe, bi qirika xwe ya xweş, bi stranên xwe yê Dêrsimî û bi muzîkeke xweş êdî ji niha pê de pratîk, aktîf êdî wê di nav çanda me de cihê xwe bigirê. Em gelek gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te, ji bo hatina te. Mamoste Engîn keda te bi rastî jî nayê ji bîr kirin. Em çiqas bêjin li ser navê ekîba ez bêjim rengên hunerê em gelek gelek spas dikin ji bo keda te, ji bo ez bêjim wextê ku te ji me re te veqetan em gelek spas dikin. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet ez bawer im em gihatine dawiya bernama xwe. Heyanî bername kedî bimênin di xêr û xweşî de lê em ê bi straneke Nûray Baliq û dawî bi bernama xwe bînin. Kerem ke heval Nûray. Spas. Keça kurdan çiqas rindê Leyla Leyla Tu bedevî tu nazikî Leyla Leyla Keça kurdan çiqas rindê Leyla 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 bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla evare Hewya te me dewere Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla evare Hewya te me dewere Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare. Tu kulîlka çiyayê Kurda Leyla Leyla Tu dermanê dilê xorta Leyla Leyla Tu kulîlka çiyayê Kurda Leyla Leyla Tu dermanê dilê xorta Leyla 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 bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla evare Hevya te me dewere Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare Leyla Leyla evare Hevya te me dewere Leyla Leyla bihare Dilê min zare zare. Gelek spas. Gelek spas.